Belê li Elmanya jî gelî bawermendê Kurd hene lê em vê derê mehelekê de em dibînin çar pênc dêr hene. Ji ber vê ye bawer ke em jî gelek gelek şa dibin. Dema em ji vê derê biçin jî em diwestin lê em kêfxweşiyekî mezin diçin mala xwe. Belê. Silavê dêra Elmanya jî bona we hemiya ye. Birayê Daniel gelî cara got. Ez jî dibêjim û em ê silavê we jî ji dêra xwe ya Elmanyê re bibin. Belê em çer derî dema em ser navê Îsayê Nûranî top dibin, em helbesta dibêjin, navê Xwedana xwe bilind dikin, em dua dikin, em bangî navê wî dikin. Em hêvîtî jê dikin, em zanin ku alîkarî ji wî tê ye. Lê ya din jî em guhdarî gotina wî dikin ka Xwedan ji me re çi dibêje. Û gelî cara Encîla Pîroz dibêje guhdarî bike ka Xwedan ji te re çi dibêje. Hêviya min jî ev e bona te ku îro tu hatibî vê derê, Tu bibêjî ez îro biçim, ka ez ê îro gotina Xwedê bibihîzim, ka gelo ji min re çi dibêje, ne ji cîranê min re. Ev e di sê roj em va dera ne, herdem dema grûpekî çêdibe ku em bi deh deqekî were bi gotina Xweden diaxivî, daviya davî disa dibêjim tu Encîla Pîroz dixwênî an ne? Hin jî dibêjin xwendina min nîne, ê ew jî normal e. Lê yê ku xwendina wî hebe, gotina Xwedê nexwîne û roj bi roj nexwîne, Xwedan wê rojekê wî daraz bike, tu zanî? Wê bibêje gelo te hez min bikira, te yê gotina min bixwenda. Encîla Pîroz kelama Xwedê ye. Gotina Xwedê ye û dengê Xwedê ye. Ger ku tu bixwazî dengê zaroka xwe bibihîzî, tu şa bibî. Ne we, tu şa dibî dema zaroka te dengê wî tê. Lê hê zêdetir dema dengê Xwedê bê, çima zêdetir e em şa bibin. Ji ber vê ya şîreta min îro bûne her yekî ji me, her yek ku bibêje ez bawermendê Yesû el-Mesîh im, ez hej Mesîh dikim, Lazim e gotina wî roj bi roj bixwîne. Ji aliyekî ve hezkirina xwe nîşanî Mesîh bike, lê ji aliyê din ve jî da ku em di ruh de mezin bibin. Çawa ku zarokekî dema diwelide mû xwarinê diditê da ku mezin bibe. Û em jî roj bi roj xwarin dixwî dema zikê me kêm nebe. Da em ji qewet nekevin. Û usa jî lazim e em gotina Xwedê ruhanî ew xwarina ruhanî bixwin da ku dibe ku ji derve em qayim dixweyên lê ji derve ji hindurê mo ve Mirov zeîf dibe, dema mirov zeîf jî bibe çi dibe? Şeytan fersendê dibîne ku bê êrîşî li te bike. Êrîşî li te bike û te baweriyê de bindest bike. Nebêjin ku şeytan raza ye, şeytan ranaz e. Em dibînî Yesû el-Mesîh ew ê ku hemî dinyayê afirandiye, piştî ku emad bûyî çû çolê, çi bû? Dema 40 roja rojî girt nexwar venexwar, şeytan hat û wî ceriband. Yanê ew ê ku hatî afirandin, milyaket e, Hatibû afirandin, ew ê ku hatî afirandin afiranderê xwe diceribîne. Heker Yesû el-Mesîh biceribîne wê te jî biceribîne. Lê ew e ku tu bi gotina Yesû el-Mesîh de qayîm bî, tu hişyar bimînî, dema ku şeytan jî bêye, hingê nikare zererê bide te. Çawa ku Yesû el-Mesîh ceriband û nekarî zererê da wî, ji wî dûr ket. Ya min û ya te jî usa. Bawer bike wê çêtir min û te biceribîne. Ku em bikevin guneh de. Ji ber vê ya ez dîsa ji te re dibêjim, xwişk û bira, ger tu bibêjî ez bawermend im, roj bi roj gotina Xwedê bixwîne. Yê ku yê ku bikare bixwîne. Yê ku nekare bixwîne, aha birakî yê me li vê derê îro hat, got bira ez nikarim bixwînim. Me ew ê dî daye, ew ê ku mû dide guhê xwe, guhdarî dike. Çareserî ew jî heye. Da ku bi çi avayê bi em bawermend gotina Xwedê de dewlemend bibin, zengîn bibin. Nameya Kolosiya sisê de dibêje, Lazim e ku hûn di Yesû de, Mesîh de zengîn bin, dewlemend bin. Yani dijî wî feqîr nemînin. Di gotina Mesîh de em feqîr nemînin. Ger gotinê û ger ew xwarinên ruhanî yên din jî ku dua be, ku topbûna dêrê be li vê derê tê dîsa gotina Xwedê seh bikî û li malê civînê we li malê tu malbatê xwe hemî evin henê xwarinên ruhanî ne bona jiyana me. Em va tişta kêm nekin. Belê, tengasiyê we zehf in, derd û kulê we zehf in, lê şeytan dixwaze bi navginiya van tiştan we xwarina ruhanî bide ji bîr kirin. Fem dikin? Şeytan dixwaze bi va kul û derdê dinyayê xwarina we ya ruhanî bide ji bîr kirin. Lê hûn xwe bi xwe disiplîn bikin. Bibêjin, Navê min Îsa ye. Navê te çi bi? Tê navê xwe bibêjî. Bêje Îsa, Asya, ka Daniel, ka kî bi? Ka Osama? Ez dixwazim roj bi roj xane bixwim. Kes nabêje min Îsa gelo îro te xarin xwariye an na? Ez bi xwe bi xwe wî xane tênim. Ya xane ruhanî jî em usa çêbikin xwişk û bira. Em usa çênekin em ê bên xapandin ji aliyê şeytan ve, em ê bikevin guneh de, wê baweriya me kêm bibe. Dibe ku em bên dêrê jî, lê em dikarin bên dêrê jî baweriyê de mirî bin. Mezmûra 73, Zebûra 73, Bawermendê ku vî nivîsî got hindik mabû ez li dêrê de wenda bibim. Fêm dikî? Bawermend bû. Hindik mabû ew li dêrê de wenda bûya. Demekî em dikarî bên dêrê jî xwe bawermend jî bihesibînin û ji baweriyê bikevin. Çima? Em hişyar nemabûn. Çima? Me Nanê ruhanî nexwaribû. Bila ev ber çavê me be. Ev bona min jî gelê muhim e û girîng e ez dibêjim. Ez ê çend gotina li ser tiştekî ku em bêjin mirovê ku li pey Îsa dimeşe. Yanê dewsa Mesîh de meşandin. Te bêjî ew çawa ne? Te dît du tişt ez ê bibêjim hene li baweriyê de, carekî mû qirara xwe dide, tê dikeve civîna bawermend de dibe bawermend ya di dua jî baweriyê de pêş de diçe. Baweriyê de dixebite. Û ya di dua herî girîngtir e jî Û ez ê îro ser wî biaxifim, di dewsa lingê Mesîh de meşandin. Ez ayetekî ser wî bixwînim, li Metta 4, 18 dinivîse, Bêje û gava ku Îsa li ber qeraxa Behra Celîlê digeriya, wî di bîra û bîra dîtin Şimonê ku ji wî re digotin Petrûs û Andreyasê birayê wî, wan tor diavêtin behrê, yanî masîgir bûn. Ji ber ku ew masîgir bûn. Îsa ji wan re got, Li pey min werin, ez ê we bikim nêçîrvanê mirovan. Yanî du bira bûn, masî digirtan. Îsayê Nûranî ber ware dibûre, hema qalekê dikir dibêje werin. Werin pey min werin. Hesab bike tu biçî ser şareyê tu bêjî mirova werin, werin dêrê. Ew ne li çep ne li rast dinêrin, ne jor ne xar dinêrin, bêjin temam ez ê bêm. Eynî wisa. Û pey Yesû el-Mesîh dikevin. Bêje hemî tiştê xwe berdidin, masiyê xwe berdidin, bavê xwe berdidin û û hemî malzemê xwe derê xwe berdidin, gemiya xwe berdidin, li pey Mesîh diçin. Dibe ku me bigota ma hûn bi aqil in lo, bifikirin, dibe ku ev xeletîkî tê de hebe. Na, Xwedê xist dilê wa de û Ruhê Pîroz wî wextê de Ket dilê we û serê we we zanîn ev dengê ku bangî me dike ne vale ye û li pey Mesîh ketin. Ayetek din jî mîna wî ye, Matta, ew jî ez ê wî serê bibêjim, neh ayeta neh. Bêje dema Îsa ji rê ve derbas dibû, yekî ku navê wî Meta bû. Navek din yê wî heye dibêje Levî. Û li cihê bacê rûniştî dît û ji wî re got, Li pey min were. Û ew rabû û li pey wî çû. Ew jî wisa hemî tiştê xwe berda. Zilamekî dewlemend bû. Zilamekî em bêjî li dewletê de em bêjîn memûr hûn çi dibêjin? Xebatkerê dewleta Romîya bû. Bacê digirt û gelî pere qezenc dikir. Dema Yesû el-Mesîh got were, ew jî berda li pey Mesîh çû. Bi dewsa Mesîh çû. Û meselekê dî jî ez li ser wî bêjim êk zelamekî cinoyî yanî ew ê ku bi hezaran cin wî de bûn, ew ê ku nav miriyan radibûya radiziya, ew ê ku xwe bi xwe birîndar dikir, ew ê ku li ser çiyan radisa ewqa cin wî de bûn. Dema Îsayê Xilasker nîzingê wî dibe, Ez ê wî kurt bikim, dema cinê wî ji wî derdixe, ew zelam çi dike? Bêje ew zelam dema ew cin jî derketin, ji beriya hingê tazî bû, xwe birîndar kiribû, bêje cil xwe kiribûn û li ber lingê Yesû el-Mesîh sekinîbû. Û digot, Ya Mesîh, tu kû ve herî ez ê jî wê re herim. Li pey Mesîh çû. Û gelî mînaqê wî li Încîlê de hene, em hema Pawlos jî dênim serê, dema Pawlos Ewil dijî Mesîh û zarokên Mesîh şer dikir, Mesîhiya dikuşt, lê dema ku Îsayê Nûranî çavê wî vekir û dilê wî vebû, bi hêzekî ewsa Yesû el-Mesîh de çû. Heta niha jî ew xebata Pawlos kirî em bereket jê distînin. Carekê Pawlos dikarî bigota, Pey min werin, pey Încîla min werin, pey mizgîniya min werin. Ewqa xwe Yesû re dikira yek. Ew jî mînaqekî pîroz e ku dema em qirara xwe bona Yesû bidin, ku em dewsa lingê wî de jî bimeşin xwişk û bira. Marqos deh ayeta 28 de gotinek din heye. Marqos deh 28 Petrus dest pê kir û ji wî re got, Avayî, me her tiştî berda li pey te hatin. Îsa bersiv da û got, Bi rastî ez ji we re dibêjim, Tu kes nîne ku bona min û mizgîniyê mal an bira an xwişk an dayik an bav an zarok. An jî erdên xwe berdin. Niha di vî demê de tevî zilma ku bikişîne, 100 qetî zêdetir mal û bira û xwişk û dayik û zarok û erd û dema bê de jiyana bêdawî nestîne. Yani mirovekî tune ku ew ê ku riya Mesîh de zererekî bikêşe, ew ê ku ji mala xwe bê qewirandin, ew ê ji ku jin û zarokê xwe bê kirin, ez ê hale bêjim, Xudanê me ne destteng e. Xudanê me Yêsû destfireh e. Ne hema normal destfireh e, ji heq zêdetir destfireh e. Carekî jî got, dema bona zarokê min berdaqekî ava cemidî bê dayîn, ew nayê ji bîr kirin. Lê li vê derê hê zêdetir dibêje dema oxira navê min de tiştekî bê serê te, ez bawer im min va sê çar roje de me gelê tişt seh kirin, birayekî got, jina min bona navê Mesîh min berda, çû. Guhê xwe da dê bavê xwe û çû. Ser navê Yesû el Mesîh jina wî wî berda. Ev jî çêdibe. Û hê zêdetir jî. Û em dibînin mirov ji cihê ku xebatekî mezin bin jî dikarin bikevin. Yê ku nav û deng bin jî dema berê xwe bidin Yesû dikarin bikevin. Ev hemî tişt ser navê Îsayê Nûranî dema bê serê min û te, em dikarin bibêjin ew Xudanê destfireh ew ê berdela wî hê zêdetir bide min û te. Erê. Dema em duya Îsayê Nûranî de biçin, berdela wî jî mezin e. Berdela wî divê em ser vî dinê jî bidin. Lukas, Luqa, Încîla Luqa 18 de gotinekî ser wî heye. 18. Bêje serokekî ji Îsa re pirsa, Mamosteyê qenc, bona ku ez jiyana bêdawî mêras bigirim, divê ez çi bikim? Pirsî. Îsa ji wî re got, Çima tu ji min re dibêjî qenc? Xeynî yekî ku tu kes ne qenc e. Ew jî Xwedê ye. Tu emran dizanî, Tu yê zinê neke, kuştinê neke, diziyê neke, şahdeyiya bi derevî neke, qedrê dayik û bavê xwe bigire. Û wî got, Ji zarokantiya xwe ve min bi hemûyan va tiştan girtiye. Û gava Îsa veya bihîşt, ji wî re got, Hin jî kêmasiyek te heye. Çi tiştên te yê hene bifiroşe, li belengazan feqîran belav bike û dê li ezmanan xezîna te hebe, were û li pey min bimeşe. Dibe ku tu bibêjî, Ma lazim e em hemî tiştên xwe bifiroşin mîna vî zelamê da ku em bibin bawermendekî yê Mesîh? Na. Lê li vê derê çima ji vî zelamê re dibêje lazim e tu hemî tiştê xwe bifiroşî? Ev zelam jiyana abadîn digeriya. Gelî tiştên qenc jî dikir, lê em dibînî jiyana wî de tiştekî heye, bona wî dibe tilpekbûn, yane di riya Xwedan de bi dil û can çûyîna wî dibe mişkile. Ew jî bêje malê milkê wî ne. Yê her kesî ne mal û milkê wî ne. Lê yê vî zelame bî malê wî, milkê wî, zengînbîna wî. Îsayê Nûranî dilê wî zanîbû. Zanîbû problema wî zengînbîna wî ye. Carek yek din jî hat got ez dixwazim pey te bimeşim. Îsayê Nûranî qebûl nekir. Îsayê Nûranî got. Lawê mirov balgehê wî jî tuneye ser rast e. Yanî dixweste ku bibêje tu qebûlî vî rî ye, kerem ke were. Lê zanîbû ku ew qebûl nake. Lê evê henê ji wî re dibêje here mal û milkê xwe bifiroşe û were li pey min were. Dema ku ev zelam ev bihîst çi kir? Bêje xemgîn bî berê xwe da aliyekî û çû. Li vê derê jî em dibînin mirovê ku riya Mesîh de biçe lazim e bizanibe tiştê ku bên serê wî, hemî tiştê ku min ji Mesîh bikarim veqetînin ez bidim aliyekî û ez di riya Mesîh de bimeşim. Û em dizanin li Encîla Pîroz de di nav dî jî ez dikarim bêjim Yehûda ew ê ku Yesû el-Mesîh dayî dest jî xayintî kirî, dilê wî de hezkirina pera hebû. Paşê em zanin ku Yesû el-Mesîh bi sih qurîşa firot jî. Ew jî Yesû dilê wî zanîbû. Daviya davî em dibînî ew jî ji baweriyê ket. Û yek dî ji navê wî Dêmas bû, ew jî di Encîlê de ye. Bi salan di riya Mesîh de meşiya, şagirdekî yê Pawlos bû. Lê rojek hat Pawlos got, Dêmas me berda. Yanî riya Mesîh berda û hez dinê kir. Ew jî dibe. Yanê ew nexwestibûn berdela vî baweriya hev bidin da ku rojekî biçin ser heqiya xwe jiyana abadîn bistînin. Berdela baweriyê heye xwe min birayê min. Birayê me Osama ew e deh sala bavê xwe we nedîtiye û nikare biçe ew jî bibîne. Ev jî berdela baweriyê ye. Û gelî cara dibe ku wext hatibû tehloka mirinê jî hat ser wan. Mirovê min bi xwe jî gotin gelî cara min tehdîd kirin ku em ê te bikujin. Ger tu vî riyê de bimeşî. Lê şikir ji Xwedan re heta îro jî em li vê derê ne. Û gelî tehlokê Pawlos ku tê de çûyî belkî bi cara dikarîbû bimire. Lê dîsa Xwedanê wî wî parast. Û ew Xwedan eynî Xwedanê me ye jî birayê min. Yuhanna heşt 31î de ez wî jî ser wî bixwînim. Yuhanna heşt 31. Wê çaxê Îsa ji Cihûda ku pê bawerî anîne re got, Ger hûn di gotinê min de bimînin, bi vî avayî hûn bi rastî jî şagirdê min in. Hûn di gotina min de bibînin. Ne ku hema em tenê Encîla Pîroz bixwînin xwişk û bira, em gotina Encîla Pîroz de bimînin, em jê dernekevin. Dema em ji gotina wî derkevin, dema ku em zêde bikin an jî kêm bikin, Roya Yohanna Daviyê dibêje, Ew xezebên ku vî kitêbê de hatine nivîsandin wê bên ser me. Mirovê ku dewsa Yesû el-Mesîh de bimeşe lazim e gotina wî de bimîne. Û ji ber vê ye dibêje, Ger hûn gotina min de bimînin, hûn şagirdên min yê heq in. Ji ber vê ya em haş xwe bimînin. Li nameya Korintiya 15 de jî dibêje, Min vî gotinê dawe, ger hûn gotinê de bimînin, hûn ê xilas bibin, nexa xilasiya hewe vale ye. Li vê derê jî dixwaze me îkaz bike, bêje haş xwe bimîne, belê Encîla Pîroz bixwîne, bi dil û can bixwîne, Lê ji sinûrê Encîlê dernekeve. Ne tevlî bike û ne jê kêm bike. Ew jî li pey yanê di dewsa Mesîh de îşaretekî ya wî ye. Yuhanna 14 de jî dibêje, Ger hûn hez ji min bikin, hûn ê gotinê min de bimînin, hûn ê gotinê min bigirin, Hingê ez û bavê xwe em ê bên di nav we de rûnin. Li Wahî li Roya Yohanna jî dibêje deriyê êkî de xwezika wî mirov e ev ê va gotinan dixwîne, guhdarî dike û tîne cih. Sê gotina li vî derê dibêje, dixwîne, guhdarî dike û ew tişta ku xwendî û guhdarî kirî ew jiyana xwe de bîne cih. Li dewsa Mesîh de çûyîn bêje, ger em dîsa ser hezkirinê jî bisekinin û ew jî li vê derê Yohanna 13 35 de em ayetekî bixwînin. Yohanna 13 35 Ger hezkirina we ji hev û din re hebe, her kes dê fêm bike ku hûn şagirdê min in. Wê çawa mirovên ji derve bizanin ku em şagirdê Mesîh in? Dema ku hezkirina navbeyna bawermenda de, navbeyna xwe û biran de bibînin, bêjî hingê wê bizanin ew ruhê di we de, me de nîne. Tiştekî gelek girîng e bona me. Em hezkirina Mesîh nîşanî hev û din bikin. Ji xwe ji aliyekê ve dibêje, Xudanê xwe yê erd û ezman hez bike ev nimira yek e, qanûna zagonê yek e. Ya di duan jî hez ji mirovan bike. Lê hê zêdetir vê de dibêje, bawermend bila hez ji hev û din bikin. Çima Yesû el-Mesîh ha çêkir? Ser xaçê bû. Ji aliyekî ve ewêdiya wî têkiliya wî bav re, hezkirina wî û bav, lê hezkirina wî milê çepê milê rastê mirov hebûn, hezkirina mirovan ji ber vê ya dibêje ewqas Xwedê hez ji dinê kir. Ewqas Mesîh hez ji te kir ku Textê xwe yê pîroz berdaha ser vê dinê. Ew hezkirin bêjî rijan dilê me de. Ruhê pîroz ket dilê me de ku em jî ne ku hema bikaribin, em dikarin, lê gelî care ew hezkirin jiyana me de naxweye. Ew karîn heye, ruhê pîroz heye lê çima di emel de naxweye? Hal vê derê jî dixwaze ji me re bibêje, Ew hezkirina Mesîh ya rijayî dilê te de bi navgînîya Ruhê Pîroz bila ji derve bixweye. Me behsa wî yê cinoyî kir, dema cin ji wî derketin, dema gundî hatin tiştekî dîtin cem wî yê cinoyî. Ew ê cinoyî hatiye guhertin, nû bûye. Û di me de jî lazim e hezkirin bê dîtin da ku mirov ji derve bibêjin ez jî vê hezkirinê dixwazim. Ew hezkirin, ew bexşandin bila me de bê dîtin. Amîn. Û nameya Korintiya de Yekemîn Korintiya Yekemîn sisê 13 de ser hezkirinê dibêje, ez ê wî bi kurtahî ji me re bixwînim. Bêje ger ez bi zimanê mirovan û milyaketan biaxifim, lê belê hezkirina min tune be, ez ê bibim mîna sifira deng derdixim. An jî mîna zîla dikute. Ger peyxambertiya min hebe û hemû hemrêzan û hemû zanistiyan zanibim û ger hemû baweriya min qasî çiya ji cih bihejîne hebe, lê belê hezkirina min tune be, ez tuneyî yek im. Û ger hemû malên xwe bidim sedeqe belav bikim û ger bedena xwe bona şewitandinê bidim dest lê belê hezkirina min tune be tu feyda vêya ji min re nabe ne ji min re ne ji ti kesî re. Hezkirin pir bi sebr e. Yanê dema tu bibêjî lê hezkirin çi ye? Hezkirin li here dibêje sebr e. Yanî yê ku hez bike sebir li birayê xwe, xwişka xwe û dûrhewara xwe dike. Dilovane hezkirin çavnaberiyê nake. Em dikarin xwe bipirsin gelo tu dibêjî aha çima cîranê min ji min dewlemendtir e? Çima tiştê wî zêdetir şê min hene? Çima ji min zanatir e? Çavnebariyê hezkirin nake. Hezkirin pesnê xwe nade. Quretiyê nake. Bi hovîtiyê nake. Li menfeeta xwe nanêre. Hirs nabe. Ayetek din de dibêje dema tu hirs jî bibî, bêje ser hirsa te re bila roj neçe xar. Em mirov in, dibe ku em dikarin hirs jî bibin. Lê dibêje dema tu hirs bibî, ser hirsa te bila roj neçe xar û wî hirsê biborêne. Û xirabiyê bi bîr neyne, bi neheqiyê ve keyfxweş nebe. Tiştekî dema bi cîranê te bê keyfxweş nebe tu bêjî ox baş hat serê wî. Bi neheqiyê ve keyfxweş nebe lê belê bi rastiyê ve dilxweş bibe. Ev îşaretên hezkirinê ne yê ku jiyana min û te lazim be hebe. Ayetek din jî ez ê dênim ser el Petrus yekemîn de, ez ê bêm dawiyê niha. Petrus yê yekemîn deriyê di du. Ayeta 21. Bêjî ji ber ku bona vêya ji we re hate bangkirin, Lewre Mesîh jî bona hûn di şopa wî de, yanî şopa wî dewsa wî de, biçin ji bo we keser kişand û ji we re bû mînak. Îsayê Nûranî mînaqekî ji me re hişt. Ger em bibêjin em dewsa Yesû el-Mesîh de diçin, bêje lazim e em jî di riya wî de Biwestihin. Êşê ku bên serê me em keyfxweşî rakin. Yesû usa çêkir. Yesû ne lazim bî baxte ser vî dinê. Dikarîbû bimaye ser textê xwe û dikarîbû li wê derê bisekiniya lê hingî ez û tu em ê biçûna cehenemê. Lê wî got ez ê biçim, ez ê bo nava mirovan bo êş û elem bikêşim, bi sebir bikêşim, heta ser xaçê, ser mirina xaçê bikêşim, da ku îro ez û tu ji cehenema agir xilas bibin, ne ku hema ji cehenema agir xilas bibin, da ku em Rojekî bihişta pîroz de jiyana abadîn bi wî re biborînin. Bona wî êş û elema kişand mînaqekî nîşame kir. Û Encîl dibêje, Heçî kesê di riya Mesîh de bimeşe, bixwaze bimeşe, di dewsa wî de bixwaze bimeşe, lazim e êş û elema bikêşe. Lazim e. Bê çare ye. Em di riya teng de dimeşin Încîl dibêje. Riya fireh de gelêk mirov hene lê riya teng riya êş û elema ye ku em heta daviyê di baweriyê de sadiq bimînin. Sadiq erebî ye dibêjim. Û Tu dikarî bêjî gelo ez bi vî riya henê de bimeşim wê çi bibe karê min? Min ji me re xwend ku heçî kesê ku di riya Mesîh de êş û elema bikêşe, Mesîh wê sedqetê bide te, lê du ayet ez li ser wî jî ji me re bixwînim. Li Hezekiel deriyê sih û çarê de ji me re dibêje, Bêje, Ez deriyê 34 ayeta 26 û ez ê wan û cihên li dora girê çiyayên min e bi berdar bikim û ez ê baranê di wextê we de wê de bibarînim, tê bibin baranên berdariyê. Ev barana ku li vê derê xuyanî dikî xwişk û birayê min, ev bereketa Xwedanê me ye. Yane baran li wê derê dixwaze bêje bereketa Xwedê mîna baranê wê birijihê ser me. Kengê wê birijihê ser me? Dema ku. Em dewsa Yesû el-Mesîh de bimeşin. Hoşeya şeş ayeta sisê jî mîna wî dibêje, Werin, em Xudan binasin. Belê, werin em bona nasîna wî xîrete bikin. Dê ew ê mîna berbangê bê şaşbûn derkeve û mîna baranê, mîna barana biharê, barana biharê yanî gelî û gelî baran tê ku erd şil dibe, mîna barana biharê ya ku avdana erdan dike, dê ji bo me were. Yanî bereketa Xwedê Usa wê bê ser wî mirovê ew ê ku di dewsa Yesû el-Mesîh de dimeşe. Hoşeya deh jî dibêje, Rastiyê biçînin bona xwe, çinana mêwên dilovaniyê bikin. Yanê em rastiyê biçênin, em ê dilovaniyê bidirîn. Em rastiyê biçînin, em ê dilovaniyê ji kerema Xwedê û bereketa Xwedê bidirîn, bistînin. Erdên nû biçînin, ji ber ku dema berîdana Xwedan e, heta ku ew were û rastiyê bibarîne. Rastiyê ew ji li vê derê barandin, bereketa Xwedê kengê li ser me be, bêje em Di dewsa wî de bimeşin, dema em riya wî de, riyên wî yê nû de bimeşin, bereketa wî, barana wî ser me de ye. Û nameya Petrûs yek 13 jî dibêje, Xudan, pardon, yek sisê dibêje, Xudan me bi hemû bereketê Ezmanî bereket kiriye ew ê ku di dewsa Yesû el-Mesîh de dimeşin. Û di mînaqê ku jiyana bawermendê Mesîh de ez ê wa jî bêjim, dema Mûsa pêxember dikaribû mîna Fir'ûn mîna paşayekî bimeşe. Lê Encîl dibêje Mûsa Riya Mesîh ji xezîneyên Misirê qîmettir hesab kir. Ez carê dî bibêjim, Mûsa pêxember riya Xudan, riya Mesîh ji xezîneyên Misirê qîmettir hesab kir. Yanê got, Riya Xudan bereketa min e. Xezîneyên Misirê ez naxwazim. Firanbûna Misirê naxwazim. Paşatiyê Misirê ez naxwazim. Ez dixwazim di riya Xwedan de bimeşim. Wê yek bêje gelo Mûsa tu bêaqil î? Tu dikarîbû bibî paşayê Misirê? Wî got ne, paşatiya Misirê ez naxwazim. Ez dixwazim di riya Mesîh de êş bikêşim. Hûn zanin çi hat serê Mûsa, yanî ne mîna paşayekî meşiya, jiya. Gelî êş û elem hatin serê wî, lê dawiyê em dibînin kî qezenc kir? Xudan Mûsa bereket kir, berdel kir, vala neşand û destê wî bona Mûsa ne teng bû. Yê din jî Îbrahîm dema ku Li warê Êraqê û warê Keldaniyê de bû, tiştekî yê wî tune bû. Dibe ku mal û milkê wî hebûn. Lê dema Xudan got Îbrahîm derkeve, emrekî daye û Îbrahîm vî qebûl kir. Ne ku cihê min xweş e û xaniyê min xweş e û jina min cem min e û mirovê min cem min e, ez çima vî xira bikim? Xudan got here. Ez ê te bereket bikim. Davî em çi dibînin? Bavê me Îbrahîm bî bavê baweriya min û te. Û heta niha ji bereketa Îbrahîm em bereket distînin. Ez ê niho vî top bikim xweşk û bira. Ez ê ji me re bibêjim. Gelî mirov jî Dikevin ser vî riya henê, lê vî riyê sivik dibînin. Sivik dibînin û vî riyê de. Bi tirkî wê bibêje ne ciddî ne. Ciddî hûn fêm dikin? Ha? Ha? Ne ciddî ne. Û necidîbûn wê ji mirov re bibe helak. Hûn mesela pênc jinê bêaqil zanin. Ew jî bawermend bûn. Lê riya baweriyê cidî negirtin, daviyê derî ji wan re hat girtin. Lê çi? Em bibin ew pêncê biaqil, ew ê ku Mesîh nas kirine, heve nas kiriye. Û şîreta ku ez biratî îro ji me re bikim, em vî riyê de cidî bin. Em cidî bin, em hişyar bimînin. Dema ku Yesû bê û wa pêncê biaqil bibe em nemînî paşde. Dema derî bê girtin em derî bixin jî feyde nake. Niho Yesû dibêje ez derî dixim. Lê dema Yesû bê û derî bigire û ew û bawermendê xwe bikevin şahiyê de, hingê em derî bixin ew venake hêdî. Wê bêje xilas. Çawa wextê Nuh pêxember de deriyê gemiyê kî girt? Xudan girt, Nuh nekarîbû bigire. Deriyê keremê Xudan digire. Îro vekiriye û ji ber vê ya ez îro ji me hemiya re vî şîreta biratiyê dikim, em di riya Mesîh de cidî bin. Em gotina wî xwendinê de cidî bin. Em duayê de cidî bin. Em mizgînî bilavkirinê de cidî bin. Da ku em baweriyê de hişyar bimînin, da ku şeytan jî bi ceribandina xwe bêye em nekevin. Amîn. Em dikarin bi hev re duayekê bikin. Ger birayekî, xwişkekî bibêje ez dixwazim heta niho ez ne cidî bûm, ne bi dil û can ez viriyê meşiyam. Em dixwazin bi hev re dua bikin. Piştî civînê dikare bê em bira em dikarin bi hev re bi wî mirovê re dua bikin ku ew qirara xwe ya cidî bide. Ez dikarim bêjim her civînê de sê cure mirov hene tu zanî. Grûpekî ew e ku bi dil û can Mesîh re dimeşe, ew grûpekî ye. Baş dest pê kiriye û baş dimeşe. Grûbek din heye dest pê kiriye lê ne cidî ye çawa îro me gotî nîv nîv dimeşe. Nîvê wî dinyayê û nîvê wî Mesîh. Û grûba din jî ya sisa jî grûbekî ye ku dîsa dêrê de ye jî lê hê dilê xwe tu venekiriye. Hê dilê xwe nedaye Mesîh. Îro ji grûba di du û sisê re ew ê ku nîvdilî û ew ê ku hê dilê xwe nedayî Mesîh. Banga Mesîh îro ji te re ye. Fersend îro ye. Îro bêje erê, qirara xwe bike safî û bi Mesîhê dewsa Mesîh re bimeşe da ku dema Mesîh bêye tu paş de nemînî. Hêviya me û duaya me ji hemî xwişk û birayê me re ev in. Ya Xwedanê me pîroz, ez hêvî dikim îro bûna vî civînê jî. Belê em hemî xwişk û biratî li ber te sekinîne û tu dixwazî bide, tu dixwazî ruhê xwe yê pîroz bide, tu dixwazî bereket bidî, tu dixwazî jiyana abadîn bidî. Û tu tuş me naxwazî. Tu dilê me yê qirêj dixwazî. Dilê me yê gemarî dixwazî. Em hêvî ji navê te yê pîroz dikin ya Yesû el-Mesîh. Ew xwişk û birayê vê derê, ew ê ku me gotî grûpa di du an sisê, ew ji vê derê vala nemeşin mal. Lê ew bi ruhê pîroz tijî bûne ji vî malê îro derkevin. Ji ber vê ye tu li deriyê dilê wa hê zêdetir bixe ku ew nekarin ku bisekinin bê ruhê te yê pîroz. Em hêvî ji navê Yesû el-Mesîh dikin. Amîn.